Hazir bin. Du, yek, kerem bikin. Eger hûn dixwazin beriya her kesê bibin xwedî agahiyên rast bila çavên we her dem li Ronahî TV be. Weke navenda nûçe em parvekirina rastiyan bi we re em weke erka xwe ya exlaqî dibînin û em bi biryar in ku vê yekê bikin. Hevdîtina me ya pêşî jî wê ji bultena me ya nava rojê be. Em ê di vê bultenê de rewşa herêmê Kurdistanê û cîhanê we re parve bikin. Li her devera pêwîst jî wê nûçegihanên me li cihê bûyeran rastiyan ragihînin. Saet heftê êvarê jî bi bultena sereke ya Ronahî TV em ê li pêşberî we bin. Bi nûçe, şîrove û weşanên taybet em ê beriya her kesê we ji bûyeran û rastiya bûyeran agahdar bikin. Di dawiya şevê de bûyerên ku di nava rojê de qewimîne em ê ji we re ragihînin. Di weşana nû de li benda me bin. Li benda me bin.